dest zor li te. Ez mêla xwe didimê zor gel xapandine. Ez ji bîr nakim ku ez dizanim Kurd im û welatê min Kurdistan e. Dayika min Kurdistan e. Gulistana min, dayika min. Biyan im, bindest im, welatê min welat û dayika min xelkê. Welat û ez ji te dûr im û li xwe dipiçikim. Pir eş dikim, pir gav dikim. Li kuçê ev bajarê dûr digerim bajarê xerîb. Dibêm ax welat ax niştiman ax welatê min. Welatê xelkê çiqas xweş in. Lê çiqas xweş bin welatê me ra tim û tim ji welatê xelkê çêtir in. Wekî çawa ge dayikê xelkê nabin dayikê me ra, welatê xelkê jî nabin welatê me ra. Dibêjim, difikirim wekî helbestên bi dema êvarî li bin roniya heyvê bê nalandin, bê helbestkirin. Tu caran înkar nakim te. Lew min ji te girt xwîna rihê xwe, ew xwîna sor, xwîna canhêj, ew xwîna te yê. Ev xwîna hêz bi canê min xwîna te yê. Te ez bi vê xwînê hêztiram. Welat û welatê min xelkî. Bi vê xwînê dikenim, bi wê dikişînim derd û kula. Ez dizanim hemû welat azad in, serbest in, serefraz in, gerdengaz in. Tu tenê li cîhanê bi derd dinalî. Dayika min, Gulîstana min, Kurdistan. Wey lo lo wey lo lo wey lo lo Wezê daketim kel û kaşxanan Wezê daketim serê birc û van diyaran Wezê bi ser kela dilê xwe de mijûl bûm dîsa ji xeman û kulan û derdan birînim ax de wilo lo lo wilo lo wilo lo Dîsa bombe û baran e her derê girtî mij û dûman e dîsa nal nala birîndaran e. Dengê dayika tê li ser lorikê wan e, bavik bi keder xwe davêje ser zarokan e, lê zarok mane bê nefes, bê ruh û bê can e. Ax birîndar im wey lo, wey lo. Hê min got ez ê derêm serê çiyayê Sîpanê. Hê min got ez ê berzê xwe berdim geliyê Zîlanê. Pere, pere tiştekî baş e. Min got ez ê bilûra xwe lêxim, ez ê Ay, ay, ay biştim. Ay, ay biştim. Ay biştim. Ay, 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 ay. Ay biştim. Çi bû? Çi bû kuro? Elî mala te xerab nebû. Te geza me qetim. Way xwe pasê gir hat malê. Warî warî. Tu qeşanî? Ez ê çav. Pişta min firqî girtî. Xera çi diye? Nizam min xwe kir. Pişta xwe nikaribû dûz kiro. Keşe karê te îro gelek bûye. Ew zaf. Te çav kir. Ez waya şikara me dem. Xasekî êsê min. Te xwe tiştek weniya bixwine. Na erê biçawe. Te kengî ji weniya divê carê bînî. Ne çikarê rek parîkî bixwe. Ew çi ye? Ew nan penîr e. Na ez neweçî me. Devek devek. Na na na. Devekî penîr biratî şirîn devek. Pişta min dişe nibaka. Çi ye? Îro xweşa te rastê min hat. Ê xweza me'yê reş rastê min bota ne xweşa te. Çera te ser xweşa min gazinî? Xwesî qelbê xweşa Xwedê jî hebe. Ev çi penîrê xweş e. Ka te xwe bibîne. Paşa min çêkiribû, tu jî gazan lê dikî. Ne te digot ez nebirçim. Na. Dibînim. Cixara kî nabişînî? Na. Baş e. Ê kuro beynav, erê mêşê zehelê bibirû, ez çi bigirim mirazê bikim mirazê gelek. Eger te tiştekî nekî bêne bira ev şewle xwe bike. Eger ez gazikî bira bê ser te. Wiha xwe bixebite heta lê çavê wê dertê. Ev bi xwe dizane ser çi bikî. Bêje weke ez neşekirim. Bide hesabê xwe weke ew ê yekê jî ji me baştir dizane. Bêje bêje, zimanê te dirêj e. Bêkes, tu razayên ketî bi tala. Bifikirin. Bêje heger diçî diziyê me jî xwe bibe. Derdên diziyê kûrtir e. Diziyê kûrtir mafya ye. Dibe tu dixwazî bibî mafyoz. Na daha kûr e. Hey lolo, hebe tine be evê hanê çûye ketiye nava polîtîkayê. Dibêje çavê elalê bizinê tê, îşa tu çav nade şivan bibe. Elbet, dereqa çi difikirî? Dixwazî bibî dîplomat yanî prîmêr mînîstr. Lazim e ku Kurdistan hebe. Te jî te jî got. Îja em jî vê yekê dixwazin. Îja çi? Kara wê xwazekê tune. Helbet kar tune. Helbet kar tune. Wek em gişt xwe rasta delezin, helbet kar tune. Em rabûn. Îja? Qet. Rûniştî jî em nikarin Kurdistanê çêkin. Niha jî em ê Kurdistanê çêkin. Belê, wisa jî nikarin. Ê, daha baş e bêkes. Tu xwe re mîna berê bêdeng bifikire. Yanî ne tenha vê jî gerek em bifirin jî. Herge lazim e em gerekî bifirin jî. Hê fabrîka baska çênekin ne. Wekî dil bixwaze bi bask hene. Ka? Yekîtiya me ye baskê me, yekîtiya me. Bi texmîna min tu polîtîka jî kûrtir çûyî. Neke. Xwe tu bêkêf nînî? Gelek ez bi dilê xwe dibêjim. Çira em kê kêmtir in? Welatê gişka heye welatê me tune ye. Were em jî xwe ne hinek xwe bidine cefê. Çi dixwazî bêjî? Gerek em çi bikin? Em jî xwe re Kurdistanê çêkin, bira kultura me hebe. Ê kultur, multur me re ne lazim e. Em ê kulturê bigine bêrîka xwe, ça bikin? Daha baş e. Tu bêje em ça Kurdistanê çêkin? Gele hêsa. Helde û çêkin. Çe çe? Helde û çêkin. Ha bes e bes. Li vir ez tiştekî fehm nakim. Hêldin û çêkin. Û xelas îdî ew. Lê îdî çi? Belkî kalkê kalkê min gor be gor be. Belkî di gora xwe de wal be. Biro, te çi kebriya dikî? Halê kalkê kalkê te di gora xwe de poşo pê be. Semela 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 sebeb çi ye? Sebeb ew e ku haqa wexta xûna badîhewa rijandin qe yekî fehm nekir wekî Kurdistanê lazim e tenê hildî û çêkî. Ev jî rast e ha. Qe yekî fehm nekir. Kî zane? Dibe wan jî fehm dikir. Wekî Kurdistan lazim e tenê hildin û çêkin. A lê wan nizama ew ê ça hildin û ça çêkin. Bêkes, madem û qurbana te be, tu ça gihîştî van fikiran? Bêkes, He. belkî kalkê me qurbana te be. Dere ka bêje em ça hildin û ça jî çêkin. Ça bêje min hildaye lê hûn jî niha çêkin. Ne da wekî tu çêkî lê em hildin. Barê me em dixwazin daqurtînin, wisa nabe. Lê ça dibe, gotina te çi ye? Gotina min ew e. Aha. Wekî min heşê xwe da ku êdî temamiya Kurdistanê ava kiriye. Mane tenê rê û xaçerekê wê. A wê borcî jî ez teslîmî bikim. Ê hemî qencî qencî ye. Yekser rê û xaçerekê ji bikişîne navê dewletê xelas ke. Ê zaf lazim e lê hûn ê çi bikin? Tu qe ber xwe neke. Em bê xebat namînin. Tu hetanî şoxilê xwe ve micûl bî. Em ê li nav Kurdistanê kevin û navê berdew bidin ser kuçe û meydanê wê. He! De canima serê we. Ez ê Kurdî jî. Em dest bi şixulê xwe bikin. Gelê lawka, ez kîjan bajarî dest pê bikim? Te ça merivekî a min qedir kir, karî ji Amedê dest pê bikî, dê bajêra me. Eh, dê bajêrê. Amed min fehm kir. Lê dê bajêr çi? Ça bêjim? Bi rûsî dibêjin Stalitsa. Voo! Çi navekî bedew e! Bêkes, tu çawa gihîştî van giliyan? A wekî tu jî mîna min haqa bifikirî, tu yê jî gelek gilîne bedew ber xwe derxî. Rast dibêje zanî. Ha ha! Aya ez hêja qaseyî ketime fikra. Îcar? Û niştiya di fikra min re jî derbas bû. Ha! Xwedê xêr be, binê jî di fikra wê re jî derbas be ha! Wekî em bajarê Cizîrê jî bikine bajêra xwe. Xwedê xêr ke ew çi be? Lê wekî diya me heye bila bavê me jî hebe. Wekî me bêxwe ye bila xweyî. Lê Xwedê kiriye tu 500 sal berê ji diya xwe nebûyî, te ê nava la binê xwe. Bêkes. Te avayê parlamenta me kî derê çêkiriye? Ser koça Zelêxê yan ser koça Esmerê? Tû! Zelêxe û Esmer kî ne? Yek baltûza wî ye, a din jî xasiya wî ye. Kevên Elî. Te ji were amîne xwe yê hat. Hê nekete nav vê bajarê êdî navê se û kerê xwe datîne ser. Kurr, çira wana çi mêrxasî kirê wekî tu navê wan datînî ser kuça xwe? Û rast serwext nebû. Wekî ji me re zor nebe, kî kîjan kuçê paqij dike min navê jî lê kuçê kiriye. Yanê çira baltûza te û xasiya te ese gerekî ber parlamentê paqij kirine. Qe wisa bû. Min got wekî her car cara guhê min li ser wan be. Wey lê mala min xerab nebûy. Evê êdî parlamentê de ji cî kiriye kur. Lê ez heqa te çerçer im. Xwe mîna dewa derê hembaltiyê nakin. Ew kê gote te weke li derê hembaltiyê dikin. Li ser eniya te nivîsane. Tu wisa dibêje dibe tu koxê parlamentê de ji ciya xwe bûyî. Tu ji ku pê dizanî wekî ez nebûme. Bêje bêje. Ev godar e bêje. Çi bêjim? Lê ez ê bêjim jî. Ez wiha difikirim, gerek di parlamenta min de bi kêmanî sê çar partî herin û nav û deng kar bikin. Rast e, serokê wan heta niha nikaribûne Kurdistanê ji bin destê dijmin xilas bikin. Ji ber wê yekê jî ez wan gi işkan digirim û dixime heqsê. Di şûna wan de wê Têmûrê kurapê min ve, Mîroyê birayê min ve û Filîtê malê qurban qirxa tîne. Meclisa cîdeye wan wekî ez ê bikarim bi hêsanî ji wan re ziman bivînim. Lê bavê te çi pêşeyê dike vê demê? Bavê min wê serwêtiya polîsê bigire destê xwe. Lê bê te hesabê Kurdistanê rast kiriye? Çira çi bî? Kuro, me gote te şixul va mijûl be. Xwe me nego bikeve nav Kurdistanê parlamenta kooperatîf veke wê derê. Na, na, heger hûn nexwazîne wisa, Ez ê wan cî gastî bikim. Tenê nav hev de. Erê da, kumê xelo bikî serê celo, kumê celo jî bikî serê xelo. He? Ji min re yekê firqî tune. Helbet, helbet te re firqî tune. Bi gotina te em jî vira ber golika rûniştine erê? Çima ber golika? Wa tenê min hûn ji bîr kirine. Em bê hurmeta te nebe. Halê ji me re gelekî heweskar. Te çi ber min dikevî? Netirse. Min cîkî pir baş daye te. Min te kirî wezîrê xizna dewletê. Perê miletê hemû destê te de ne. Çawa dixwazî dikarî wisa ji wan rê bibînî. Mesela, ji vê bêrîkê têkî vê bêrîkê, ji vê têkî vê bêrîkê. Lê car cara ev ê bêrîkê ji bîr neke. Kifşa elbetê mîna te orta mala bavê te hatine. Kifşa jî wisa ne. Niha, heger. Eger tu wisa nerazî, ez ê wezareta avaçêkirinê bixime destê te. Nûr jî dikarî perana qalin çêkî ya. Destê te re dibû paşayê xweş be. Cî. Lê bêkes. Camêrê bêkes. Ji bo wezîrê kulturê keş dike. Ku hate cê min rabû rê min. Rast e yek gerekî serwertî dewlet bike, sijekî nabêje. Alî çira ew yek ese gerekî tu bî min fehm nekir. Îşara gerekî tu bî? Na, min negotiye ku gerekî ese ez bim. Lê çira gerekî tu bî, tu. Lê kê berakî ne ez bim? Çira warê Kurdistanê ser te maye? Ez pir fikirîm. Ê. Û hatime ser wê qirarê. Wekî tenê ez dikarim lîdertiya miletê xwe bikim. Ez. Ez û ez û ne jî tu kes. Dibe kuş. Na eger tu jî nerazî, ez ê te jî cîgastî bikim. Ez hêvî te dikim. Tenê tiştê êsa neke. Vê zivistanê min û jin zarê bi kûça nexe. Lîder na dixwazî bibe pêxemberê milet jî. Bêma cenma serî bira bibe lîder. Kor karê te wî neke. Navîn agira wî te devê xwe. Na. Çi na? Çira? Çi çira? Dixwazin ez bibim ew. Navê wî çi ye? Ma gela wê jî nizane. Lîtê. Lîtê. Çira çi dikin te? De pak pak pak. Wek sene were em ha bikin. Bira pêşê ew bibe lîdêr. Paşê jî em ê cimatê re xeber din. Wekî te kuştin bû. Hûn patka xwe bibînin avê yekê nabînin. Ez ku lîdêr im. Û heta mirina xwe jî gerek lîder im. Daha baş. Wekî sana min cimatê re xeber din, wekî zûtirekî te bîne vê rojê. Yê mîna te çi xwedî zû gere be. Ha xwedî kara me ye. Bê ma çi tê qewmî besê şêr me Ser zûyî da. Wekî tu bibêje lez da. Êsîro, tira zengerê bavê te me gişek bike. Bese were şêr me xelq me temaşe dike. Te kê ew dixwazin bibe lîder lez na. Ew dixwazin herin Almanyayê, Amerîkayê, İtalyayê. Zaf baş, zaf baş. Were ma. Te here Almanyayê, Amerîkayê, İtalyayê, Zimbabweyê jî. Lez re lîdertî bikin bû. Na min got bese were. Ne tu û ne jî tu. Ez ê bibim. Tu cercerê herî bû bela serê min. Yanê ez, yanê jî ne tu kes. Ez im lîder. Hêsîno, here li paş xwe binêre tu kî ji paşê were ne xeber. Lo ez kî jî hebim, min mîna te xûjantî nekiriye, xûjan! Çi? Lo ne merî? Kî xûjanê te ye? Mala min jî tu xûjan î. Ema me rast, xûjan tu yî. Nayê bira te gava te ser merzala pars dike. Min qenc dike, min pars dike, alê te xûjantî dike. Xûjan, xûjan, xûjan! Te xûjan î, xûjan tu yî. Tu xûjan î. Me got te xûjan î. Ema rast. Te ser merzala pars dike. Min qenc dike. Nayê bira te gava xûjan, Min qenc dike. xûjan, xûjan, xûjan. Lo Hûn xûjan. her bijîn xûjan. Lê tu? Lê ez lîder im. Û min got bes e ji we re. Orîyo, me tu jî vir bêhurmet nekirî, zû pakî pak biçe bi hev re Yek, du, ma yek. navî hembal. Got ez im lîder. Lîderê miletê xwe ez im. Ez im. Na min got ez im. Min got ez im lîderê Tu miletê. xweşanî. Te ser merzaya pars dikir. Ez lîderê miletê xwe ez im got. Na ez im. Yeke ez ê bibim lîder. Bilbilo Malik Heyrano Te hêlîna xwe dikî serê seklana Cizra Bota Kurxalî bi dil ax bilbila. Te zû wereyî? Ez îşe ne jî çûme mal. Çi dikî? Em li vir de werê. Tu ça difikirî? Heger em li vir sînorê Kurdistanê hinekî firekî. Xwe ecem nexeyî. Rojxêra gelo ku ew çima mijûl bûne? Prezîdentê me simêlê xwe tûj kiriye bi şertê ser ecem. Çaw. Çaw tê bêje çayê sîpanê têra wî nake. Dixwaze sînorê Kurdistanê fireke, sînorê ecema kêm ke. Pirtikekî. Pirtikek çi xwest? Çîçkek. Kuro, dibe te jî tirana ser Qarabaxê tûj kiriye. Qarabaxê dibe ku nedine me. Te jî got çiya bixwasta belkî da. Qarabaxê na, lê neya Laçînê me dikaribû ji wan bistanda. Kur te xulam pê goyê xwe nexwere. Çira? Kif şevê anê naxwaze xwe razîla Xwedê bimire zanî. Yanê çi te re ne Laçîn. Tê çav bikî, tê xwe re bikî şoravê. Gelo ka. Hûn badî hewa gilê min qerma digirin. Eger min yekî ji kûr bifikirin. Ne lazim e. Yekî dê kûr fikirî. Bo newê yekî de kete avê rojê. Ê de wisa jî nebêje. Helbet karayê fikirê jî heye. Em ê nav bifikirin. Zarê me bikevine mitawa. Neviyê me wê çeka bergirine xwe. Nebîçirkê me wê şer kin. Çirçirkê me wê serkevin. Alê çirçirkên çirçirka. Wê welatê xwe de rehet bijîn. Gel nefekirê kûr na. Heta niha nikarim fehm bikim çi bi te xweş nayê. Ê biro, niha hineke wisa hatiye bavo bavoyê. Her kes gerek bi qatê çermê xwe be, çermê xwe. Fehm nekim çi hê, hêna çi, çermê çi. Bi texmîna min em niha gerek evê Kurdistana xwe rind xweşka xwe de veşirin. Komê xwe heşken bidin û neverin xwe de derê hev. Gele hewesdar tê xwe de birevî. Ema ku de ji Xwedê rêya me rast kir. Kî me bike bin perrê xwe û wê derê jî em ê xwe cî kin. Revê rem xurt. Rêke din tune ne. Bêkes tu jî wisa difikirî? Bêkes. Bêkes? Bêkes. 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 Ev qel ji hev tê de çû, ne hêca li min bû. Tişta fehm neke. Ew ê ku te te wekî diçe. Tobe be. Ne jî gota min. Gel hewaskar ha. Ew kire qeseta wê pêlê. Kî zane ku da serhindayî bû, digot min apê xwe çav dikir. Em ê binêrin îcar çi apê kê çav kir. Te ber xwe nekeve. Bona derecê ho apê wî gelek e. Axiriya min. Çav apê min tê. Ha, we ça kir? Çi? Ça çi? Erê, çi? Tu dereqa çi dipirsin? Dereqa sînorê Kurdistanê. Ha, dereqa sînorê Kurdistanê. Erê we çi qedan? Hûn ê firekin yan ê na? Erê me. Çi sînor, çi Kurdistan? Reşpeş tîne ber çavê te kuro. Kê got wekî em dixwazin firekin yanî tengkin. Bê ma, te qe bihîstiye wekî me dereqa sînorê Kurdistanê tişt gotibe. Tu şerî. Welle serê min jî serê te jî. Van gulê ez teze û hêt dibe. Çi? Çi? Lê heval lehzek pêş da me dereqa çi xeber dida? We nizanin lê me dereqa Kurdistanê xeber nedaye. Îlahî dereqa sînorê wê. Gelo ku vira çi diqewime? He, çi gerek biqewime? Lê we çira nişkê we zimanê xwe bixwest? Tu bi rastî fehm nakî yanî xwe dewsa bêfehma datînî. Xê ez rastî fehm nakim. Heger fehm nake em gerek bêjin. Dewekî wisa ne? Bersiva me bide. Tu ku bûyî? Ça ku bûm? Erê, ku bûyî? Hesa ye wekî bêjim. Ay, dibînî? Me ça digot wisa jî heye. We çi digot? Te hema bersiva me nedaye. De bêje, çira ji me vedişêrî? Heger tu yekî rast î, heger qelpî cem te tune. Ça bêjim? Ça heye, wisa jî bêje. Şerm e. Lê tu şerm neke. Ewî şerm bikira, ne çi tiştê wisa nedikir. Min çi kiriye? Tu bêje tu çûbû ku em ê bêjin te çi kiriye. Derketime derve. Û te çi dikir wê derê? Çira tu nizanî merê çi dikin gava zikê wan dêşe? Zane, derman dixwin. Li bona wê yekê Hesen nîne derkevî derve. Gelê bira. Gulê Sîpanê ye ji te re bira. Min çi gune kiriye? Kê îzin da te? Hakî tu dişî derve û ser navê milet xeber didî? Wî çaxî serê min milet re tune bû. Xweş bazar e ha! Serê wî milet re tune. Milet te ser jî binivîse. Serê wî milet re tune. Ez ê binivîsim. Serê wî, serê wî milet re tune. Lê we dixwest wekî min qol li we ka kira ku herim ew ê bikim. Binivîse. Min timê gotiye. Timê gotiye. Hûn niha jî diwekilînin. Hûn niha jî diwekilînin. Merî. Merî. Gerek tu car tiştê wisa neke. Wekî paşê ber kirinê xwe şermî derkeve. Hûn laqardê xwe dikin. Wextê laqardiya nîne. Bêje tu çûyî ku û te çi dikir wê derê. Min êdî got. Êdî naxwazin tiştekî ser de zêdekî. Êdî naxwazin tiştekî zêdekî. Daha xerab ji bo te. Em ê niha bifikirîn û fikra xwe ji te re bêjin. Bêje bêje bêje. Demek te çend saet pêş da? Çend deqe. Ferqî tune. Bêje bêje bêje. Çawa ku min îdî jorê kifş kir, hevalek di nava me de ser xeberdana me ye lapa sêkirin, nişkê û hinda bû çend saetan nehate kifşî. Çend deqa. Çi? Min got çend deqa. Ferqî tune. Tebeqe dikin wekî xebera bênavê heval nebe. Bênav çê dibêje rast e. Ehe tu xwe ji bênav çêtir nizanî. Heger ew dibê sehet, demek sehet. Çara gerek ew bêje sehet wekî ez çend deqa nehatime kifşê. Pirsa me ew e, tu ku bûyî? Dibêje, gava bênav pirsa te beriya, ew berî ez se gerek bersîva wê pirsê bidin. Ne min êdî got, nişkê ve zikê min êşiya û ez qasekî derketime derve. Çend deqe. Ew me êdî bihîst. Niha konkret bêje, derba kî de? Konkret a çê te'edde. Kîjan qet? A kîjan jî min dîna pê re giya. Tu niha çira serê me dixapînî? Ne pak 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 bira sa. Û te çi dikir di qelcê te'edde de? Ew ê jî konkret bêjme te. Qet bênav gote te. Here qet. Ew jî yê te'edde. Û ser navê milet her xwedê re eyanî çi bêjî çi jî nebêjî. Wê çaxê min tiştek nikaribû bigota. Çima? Ente ent ketibû min. Neverek ji wekî zû bî neverek ne. Na. Zikê min bêşiya. Bana çi gerek zikê te bêş heyra? Nizanim. Kifşe min gele xwaribû paşê nikaribû xwe de bigirte. Dibê ça bi te xeber bide. Lê hûn dixwazin weke ez were kese bêjim? Erê. Kese ji me re bêje tu çûbû ku te çi dikir wê derê? Heger tu bêjî bêj. Axir ev ne gilê mêrantiyê weke ez bêjim. Ha, lê ewa kirinê mêrantiyê ne weke tu çi û dikî. Çi ku min kiriye mêr jî dikin û jin jî. Xêr bûne bi rastiyê te be. Bi rastiyê kiriye be çi rastiyê min be. Ewana bikin guna jî bikin estiyê min. Te dîtiye, te dîtiye. Min nedîtiye lê hişta jî bexdarî ye. Çend bexdarî ye, hekî te nedîtiye çawa gunah dibî? Ez gunah nadim lê Wey. Çi wey? Dîsa. Çi? Dîsa. Dîsa min girt. Min wera dibû we bar nedikir. Ew çi re tu difikirî weke em niha te bar dikin? Ça, Xwedê ve ne ne ber çav e her tişt diqewime. Çi diqewime? Bê mal, tu qet tiştekî dibînî? Welle serê min serê te jî. Qet te tiştekî jî nabîne. Gelek û riya Xwedê ketine û navê min wekî zikê min êşiya. Tobe be, ha tu tiştekî jî nabînî. Gelek hêvî we dikim min berdin ez ê qasekî de bê îznê bidim. Em ê bifikirin. Hûn ê çi bifikirin? Îznê bidine te yan na? Ê heta hûn bifikirin hesabê min ê rast be. Daha baş, yekî qelp wê ji navê kêm be. Qelp te çi fehm bikin eva qerara Xwedê ye. Ay çê qerar e û çê ne qerar e. Ez û bêmala Nehemê hev bişêwin û fikra xwe ji te re bêjin. Wî zikê min teqî law. Heta xwe bombe da wer qeşandiye. Ez jî vî wer kim gel ya ku eva wele bile bombê xerabtir e. Min ber neze ber bineze qasekî da bê min. Eva tîne. Bero, xwe kartonê keran de xwe fêta tenê. Tu çi xeber? Na feleka Kurdistanê tê qedandin. Tu jî dixwazî here xwe ca de veşêrî, ev e milet ecet e. Wî zikê min teqe gel ya ku eva rastî jî hûn gunekî mezin e hûn dikine pêsîra xwe. Hêvî we dikim min ber bine tabetiya min êdî nema. Tişt nabe. Bona xatirê milet û Kurdistanê tu gerek her tiştî teyax bikî. Her tiştî dikarim evê nikarim hêvî we dikim min ber bine. Dikarî dikarî em teyax dikin tu jî teyax bike. Ne ez bêjim we we. Nikarim teyax bikim. Kuro te çi kiriye? Lo qezede te xwe hêkê genî neha. Ne min digot ew ew bar nekir. Bêma, em birevin. Zikê vî bêbextî bi rastî jî dêşo. Ava te belo nebûy, tor daha û gema bila û te nikare ez doxî te belo bila. Bizenin Xuda, bizenin. Bizenin, îve min bisekin. Kî ne em? Çi? Rast. Bênav, bêmal û bêkes. Lê hergê ve got çira? Rast e. Bona yekê ne mala me heye, ne navê me heye, ne jî kesî me heye. Hela ez ser xwe nabijim. Ya min ya min canim du gor kirî. Ya min kesî min tune ye, loma jî çi dixwazim wî jî dikim. Ne lazim e min gazî we nekiriye wekî ez niha pesnê xwe bidim. Çira lazim e? Ese ye ku ez bêjim ku min du înstîtût xelas kiriye 20 sal pêş de. Ne lazim e, ne lazim e. Û ew jî ne lazim e ku ez bêjim ku ez her tiştî dikarim bikim. Mesele du ez hembal bûm îro deputatim sibê jî ez ê bime dîplomat. Ne lazim e, ne. Çira lazim e? Ku ez her tiştî dikarim bikim. Ez gişka aqiltir im. Ne lazim e. Çira lazim e ku ez bêjim ku ez min zora heşê xwe bûme lîderê Partiya Demokrat. Ne lazim e, ne. Îro min gazî we kiriye, ez dixwazim du gule dereqa hevalê xwe were bêjim. Belê belê. Dereqa bênav û bêmal. Gelo heta kengî evan her tesîra wêsa êtîm û stixwar bimînin? Hela dîna xwe bidin. Wisa bûne ku her bê wan tê. Bê nav, bê mal, bê hal, bê zar, bê ziman, bê dîn, bê îman, bê çar, bê mecal, bê sitar. Ferman e, ferman. Niha gelê cimata delal em xwe xwe gerekî nav jî bidine wan, mal jî, hal jî, dîn îman jî, çar mecal jî, nanpere jî. Bi gilikî me em wan rakine ser piya. Wekî ewana daha zêde ser navê we ji xwe lê giran bin. Hela dîna xwe bidine pişta wana. Ça rast bûye. Ça rengê dêpûtata wan dikeve. Qekî bar dikir wekî piştî qutiyê û gêziyê galstûka wan êsa bedel be. Min bar nedikir. Niha gelê cemata delal ev in rêberê we. Ez ê çûm lê hûn rind bifikirin. Te dît? Oo, ez wî nedihêre. Ew mêr e, mêr ji ser xwe re qe nedîte. Ez sedsele tişta razî me. Wele bêkesî me camêrekî bêqusûr e. Hevaltî jî cem heye, biratî jî heye, pizmantî jî heye. Heyfe kesê wî tune. Kesê wî hebe ew ê di carê xwe biya. Rast e, rast e. Melik bi qedir, bi hurmet, bi aqil. Aqilbendê wek wî tek teka heger ew jî rastî meriva bîn. Lê çawa bedev û ziman şirîn meriva re her tiştî şirove dike. Maqûl, giran, tu car xwe naxe nav şixulê heqê ha. E, hela min nedîtî hê ewî yekî re pirseke çirz gotibe. Îcar yekî çiqasî milet hez e? Milet ji wî hez dike. Ew tu car nayê bîrkirinê. Bona xatirê milet, bona azadiya gel xwîna xwe dixwe. Zanî çi? Kengê min Kurdistan çêkir, ez ê orta dê bajarê de heykelê wî daye. Li gengê Selametî çû rehmetê hê, bira rehmete besa ji wî be, ez ê jê re qubê çêkim. Û stêrka Kurdistanê ji bidine ser panê wê. Ez guman im ku ew jî me re wisa ne ha. Bê gilî, ew jî mîna me şîr helal e. Tu were bextê wî tune ne. Heger cemaetê qîmeta wî ya bizanbiya, gerek ber ve rabiyana piya give ew der datê. Ê ez tu qîmetê wî dizanim. Min êdî stranî ya wî tê serê wî kir. Ha, tu strana jî dibêjî? Ha. Kerem ke, kerem ke. Tu tu dinyayê dîna xwe bidî di ser wî ew bêder e. Wele bêder e, bêder e. Bona dilê dayika birînê bava ew derman e. Ey wele derman e. Ji îro şûva dijminê we re ew ferman e. Ferman e, ferman e. Ew bêkes e, ew bêkes e, ew bêkes e. Can bê mava. Aferin. Wele bêkesê me hêja ye. Dinya alem wî nas dike. He kî ji xwedî ji ese zimanê wan hîn dibe ha. Erê ew wisa ye. Heta zimanê wî miletê hîn nebe tu jar nayê. Çi dibêjî? Te zimanê wî. Rojxêra gelo. Ê hoy bi ser çavê min re hatî. Ê bi ser serê min re hatî. Gelo ka Swêdê xortekî Kurd hatiye û dixwaze bê mêvanê me. Ça? Lê te ji me re nedigot kî wê bê? Dema xwe xweş nizanibû. Hûn karê xwe bikin ez herim gazî bikim bînim. Hela bes e bes e. Îcarewiyekî çan e? Mîna me ye. Lê gerekî mîna kê be? Ez çi zanim? Me kurdê fîlmî nedîtine mîna hinekan. Îcar ew êzdikî zane? A êzdikî dibe ku wê hinekî çetin be lê kurmancî rind zane. Lê kurmancî jî ev nizane. Tişt nabe ez were tercüme kim. Te hûn karê xwe bikin ez heta herim û bêm. Te dît? Desta wî ne nihêre. Ew çi qasî ser erdê ye, her qasî ji bin erdê. Ez ser telefîş te razî me. Me ber tiştekî bi hesab nekir. Ne hevaltî cem heye, ne biratî heye, ne jî xizmantî heye. Heme pake kesê wî tune. Yanê ne yê lep dilê xerab kira. Rast e rast. Merdê bêqedir, bêhurmet û bêaqil xwelî serê wî be. Hela tu dîna xwe bide wî, fasona wî, şnorka wî, xeberdana wî ne merî ye ne jî nîmerî ye. Ga devê xwe jî vedike kengî mirîşka petê jî lê tê. Îcar min jî ew qede pozê xwe jî dike hemû şixulî. Hela min nedîte hê yek ji wî re bêje elaqê. Yelekî çiqasî ji milet xwe re? Tiştek na, wextê bê û miletê jî piştî serê wî xwe. Lê de pirê wê çavê wî re neyê, yek navê milet re dilîze, yê xwîna milet dixwe. Tu car têr naxwe. xwe bi jê re çêkira. Heykelê wî orta vê bajarê de daniya. La heykel la, kiwa ne xêr gever bû. Merî ger stêrka Kurdistanê jî di eniya wî de bixwite. Ez li xêra me dixwaze. Zanim, zanim, cemkê kûçika dilê wî de heye. Îja çi qarşî ji xwe razî ye. Kiwa derda tê tê bê qey dixwaze cimet hemû ber ve rava piya. Kî wî nas nake, xwe bira bê min û te bipirse. Ez strana xwe bêje çi Ele wê stranê bêje. Ez dilê yan kula dilê me derxe. Rojê nebêjim ez ê bêjim. Kerem ke. Bibêhê. Lo dünyayê, lo dünyayê, lo dünyayê. Lo dünyayê bala xwe nede li ser wî ew bê kes e. He, bê kesî bê xwayî. Lo dünyayê, lo dünyayê, lo dünyayê. Lo dünyayê dîna xwe nede li ser wî ew bê rehm e. He, bê rehm e, bê rehm e. Bona dilê dayika birînê bala kel û jehr e. Ji îro şûnda dijminê we re ew heval e. He, heval e, heval, heval e, Mûsa ye, heval e. Ew bê kes e, ew bê kes e, ew bê kes e. Tam bê aqil. Eferin. Westa ji wî re lazim e. Tenya alem zane ew çi ye. Li ber çavê gişka xwe reş kiriye, qedirê xwe xistiye. Îcareyekî çi qasî jî miletxwir e. Milet welatxwir re digere. Nizan. Keye yan Kurdê fîlmî dibîne. Fêlbazê xwe berî wan dike. Wana dibe çirçir û bi zorê dişe welatê wan. Îja zimanê wan hîn dibe. Ecê wan dike. Erê, wisa ne. Heta zimanê wî miletê hîn nebe tu car ne. Ez ji bi ehliyetê te xwe erê. Dê heş heş xwe tê. Bira bê, ji wî ditirsim. Ê ne ez me yî dij nexwe. Gelino ka xwe geran bigirin wê hat. Kerem ke pêş de were. Ez Swêdê, Kek Seîd Îbn Şerbet Al Qelavî Şirxûn Celatî apê nerê dilê. Kek Seîd, hember we sekinîne lîderê partiyên Lapî Nav Bilind di nav Sovêta berê, başûra Kepê, bakûra rastê, rojhilata kel, rojava bêrek. Ez, lîderê Partiya Demokrat. Bêman, lîderê Partiya Sosyal e. Bênav, lîderê Partiya Sosyal Demokrat e. Pir baş, pir baş. Avê daha pir baş bûya wekî yekitî nav miletê me de hebe. Yekîtî nav miletê me de. Moment. Kek Seîd Îbn Şerbet apê me rê dilê dibêje, Wekî wê gelek baş bûya ku hûn bibûna yek û nêzîkî partiya min bûna bêkes. Zor spas kek Seîd, zor spas. Lê qe navê te hilneda? Nav wan de navê merivan nayê gotin. Eva eva yeka cem û nemaqûltî ye. Lê maqûltî ye. Weke bipirse xwe ji kîjan partiyê ye? Ez ê pirs kim hergê maqûltî be bêjim. Tenê wisa bêje ku em jî fehm bikin. Mala te ava be, eva çend hezar sal e em hev di fehm nakin. Tu dixwazî ez vê saetê elîfba teze were binivîsim çend e? Tu niha wê xeletê jî bikî. Par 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 par. He bipirse bipirse. He. Kek Seîd, bira lawkê me dixwazim pê bihesim ku Ev romana Wayne û Mîrê tu ji mêrikî re tercüme dikî çan e? Tu çi dikî guhê wî de xwe? Moment. Tam dike. Ez xwe cem wî pîvaza nakim wekî îsa zû pirsa zanim. Eva hergê bira vê kambaxa me de tu dikarî hêsa navê partiya bînî ser ziman, cem wan wisa nîne. Got kese bipirsî tu çi ya, ji çi partiyê yî? Ha? Hêrs dike. Çavê xwe te re cin dike. Damarê xwe diwerimî. Bona yekê jî gerekî ez sar nêzikî wan pirsa bikim. Hêdî wekî xwe nehis. Pêşî dereqa hewê. Paşî dereqa kulîlka, çîka, spûrtê. Paşî hêdî hêdî derbas ser jiyana wan dibî. Ji wê derê derbas ser maaşê wan dibî. Paşê tesa tele tele. Karê dereqa partî jî bihesî. Îcar Tê jî. Te tele tel pirsî? Ez dîdî di tele û te nehişt. Gelekî zû bi tele û zû. Kek Seîd. He. Çar lîre bî. Ê kuro, tê heta kîngî wisa nexandî bajnamayî bimînî. Ew xwe pîvaze cem wê nexire. Wekî se zû pirsa safî kir. Ew li vir cem me hurmeta partê me tune. Ewan hurmeta partê xwe dizane. Li vir gerek polîtî çêzkî nêzîkî vê pirsê bî. Polîtî çêzkî. Dûrek polîtî çêzkî. Çi? Te got çi? He, min got polîtî çêzkî tu rast bî. Lê çawa? Tî be xwe xwe re name gorî. He, tu bê hesayî? Belê. Kek Seîd înin şerbet Qerre çê? Bitir. Ez partiya yekîtiya bêxwe ye. Ew çi partî ye? Partiya wisa jî heye? Lê çira te heta niha nizanbû? Kê derê sê kurd û wê derê çar partî hene. Îcar çi tê hesabê yekîtiya bêxwe ye? Ew kurdê ku neketine nav tu partiyê û bêxweyî mane partiyeke nû çêkirine xwe re. Îja te haş programa wan jî heye? Haça min texmîn kir programa wan hinekî dirêj e, wê va em li paşê mijûl bin. Lê niha gel lawka em gerekê çarekê programa xwe re bibînin. Yek ji we gerekî kek Seîd Şerbet îro bibe mala xwe mêvan. Şerm e, ew zane ku hûn mêvan hez in, nabe. Hela bes e, bes e. Ev çira tu dibêjî yek ji we. Lê tu? Erê. Ez ê ku da bimînim, kirya da bimînim, mala min tune, alê min tune, ez ku da bimînim. Wekî ne bira bê navî li mala xwe. Ez jî nikarim. Çima? Xaşe min hatiye malê û gelekî pê kêf e. Wê pê hatiye. Ê wê re jî av ji min xwest. Ê. Min xwe şaş kir dewsa avê stekanek têjî spîr dayî. Ev hefteyeke halê xwe tune fehmî. Ê te nikaribe xwe şaş kira du stekan bidayî wekî. De bak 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 bak. Heke hûn naxwazin ez jî. Erê bibe erê bibe. Hinekî heyfa min vîzayê tê wê badiya wan da be. Hela bise bise. Vîza çi çira gerek hinda? Ew jî bodrê heva. Evana merivne isan in. Hergî diçine mala yekî mêvan, paşê bûye teklîfî mala xwe dikin. Lê ya min perê min tune ez herim. Konakê jî hinda. Ê tu jî hinda neke he. Bide me em hedê herin. Na isa nabe. Kî ra dişîne ew jî diçe. Îja kê gote te? Wekî ez naxwazim kek şekir bi me mala xwe mêvan bibe. Mêvan mêvanê Xwedê ye. Ser serê min û ser her du çavê min. Na. Çi na? Çira? Çi çira? Ez ê ser serê min, ser her çavê min. Çira ez ê te kêmtir û xwayî bikim çawa? Min got ê bê mala min xelas. Ne te hêj dixwaze xwe çav bikin. Mesela te nîne, xwasiya min e. Dixwazim çav bikim, dixwazim sax bim. Lê mêvan mêvanê min e. Ê biro, çi tu mîna wan kopên berxwedan neketî û her tiştî didizînî. Qenc dikim. Mêvanê fîlmînî tu dixwazî. Qenc dikim. Vîdeoyê tu dixwazî. Qenc dikim. Tenişta xwe reş dikî. Me pêşê ew teklîf kir û pêşê jî bê mala min. Alem ha bikin. Ez ê herim Swêdê, Amerîkayê, Îtalyayê, erê Zîmbabweyê û lê tu wê derê lîdertiyê bike bû? Na. Çi ne? Na. Alem ha bikin. Çi bikin? Em her di jî kek Seîd Şekirê fîlmînî gazî malê kir. Kî ji me daha bele û baş wî teklîf bike? Bira kek Mehmedê apê mêrê dilê here mala wî bû. De bira wisa ba tenê min nexapîne hûn ê? Na vê carê ez te naxapînim çi dibêjî? Kek Seîd Şekir malê min de pa pej da te. Dîsa sepan bibî îsovî. Hevalê Şekir. Em e ji xwe re xwe van vexwin kêf Ê çi tu dijmin ê here? Em derbasî mala me. Hevalê Mehmed. Belengazan. Hevalê me hene, hevalê mala me ye. Hevalê Şekir. Wele min li mala min îro. Ah Vê sibê ti hêlîna xwe dikî di deşta Mûşê re serî qesra bavê Koroxlê nika dirûşê bilbila Bilbila tu qêlîna xwe nekî Vê sibê te me heram nekî şêrîna Xemîla bilbila Bilbila. Na çe xwazî bêje lê keçikeke pir xweş bû. Xwert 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 xwert. Sor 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 sor. Ah! Ewa hê teke wî bû. Îlahî tê bavê wê xweş me re dikirine xwarban. Ew me ta te bûna. Min ra dê û bav ne lazim e. Min ra jin lazim e. Hela tu wê bêje evê em du navbê çûn mala wan kî te bû? Ka xatê min bû, Felîk e navê wî. Gele camêrekî heyf û qedirgir ha. Mêşoka perî wî. Ya lema jî heyf. Çi dibêjî? Evî çend pêze dixwest? Çar heb heyra, çar heb. Lê kura bê dest tê dixwest ne? Keleş. Sisê rast. Sisê. Yek, du, sisê, şeş, 11, 16. Êdî me tu kes bîr nekir. Lê demala Hermûşê nivîsî. Hermûş? Hermûş kî ye? Mala destgirtiya te ye. Yê çira dergîstî? Belkî min ew nexwest. Çawa nexwest? Tê bixwazî bixwazî. Ew ne keçikeke xerab e. Hela pênc hewaj ser navê binivîse. Naxwaze. Hefteyek hebe dixwe dixwe kêf dike vê carê jî naxwaze. Yine vana sisê dixwest. Te rast e, sisê, de te heva ji bira xwe re bifiroşê. Çawa bifiroşim? Hêsa, tu yekî perê wan tune wê pê çi bêne Swêdê? Ê pênçar jî pir be. Te tenê wara problema çûyîn hatinê tune mene, cem ne ji wisa ye. Ê wekî ez ser her dîtina qîzekî pênc vîza bişinim ne jî dixwazim zewaca Swêdê. Çapkî baba û tu ku nexwazî gelek hene wekî lavay dikin. Mesela. Bêkes digot, Vir çendekî şûnda xortekî wê ji Îraqê bê, ê wê bi dil û can bidine wî. Nexwazin. Ev çira bi dil û can didin wî, lê mîratê bê vîza didine min. He? Done wê yekê gel serî. Ku ew êzdî ne lê tu kurd î. Çawa? Çira êzdî ne kurd in? Helbet na, çira te heta niha nizanibû, êzdî êzdî ne kurd kurd in. Tu ne rast î, em her çi kurd in, tenê tu êzdî lê ez misilman im. Ma birê bavê min. Tu misilman î lê ez êzdî me. Herê du em her çi kurd in. Na na, tenê tu kurd î. Ez êzdî me û 77 govek bavê xwe ve jî êzdî me. Lê tu xwe heft ava ji paşê yeka kurd î. Wekî san Kurdistanê bona kê çê dikin? Bona me êzdî a. Ê de navê bikine Êzdîstan çima dikin Kurdistan? Ê mîratê Kurdistan diha bedew şirîn tê gotinî bibî. Kurdistan. Kurdistanê de gerek Kurd bijîn ne ku Êzdî û Misilman. Ça? Aysa, hûn dîroka xwe nizanin, hûn nizanin ji ku hatine. Ça nizanin? Em ji Qersê hatine. Îja, ev erdê kê ye? Erdê Ermeniya ye. Ay em Ermenî yek in. Di nava wan de dereka rojtiniya ye. Yanî bi êzdikî rojkaniya. Em ji wan in. Birê hev. Lê çima ew birê di we we re dibêjin Kurd he? Bona wê yekê kek Seîd ku ulimdarê Gurca îspat kirine wekî dê miletê me ji kardoxan derketine. Yanî kardox û kurdox ev yek in. Lê ji te digot em êzdî ne. Lê rast e. Lê digihêjine xaçparêzan. Xaçparêz xwe xaç dikin. Çê em jî xaç dikin çira zor e. Hûn ji me re dibêjin lê xwe xwe çira dînê xwe derdikevin. Hûn bi zora şûr bûne misilman. Lê em bi rezîliya dilê xwe xaç mala xwe de darda dikin û kes me zorê nade pê. Em xwe xwe diçin. Diçine dêrê jî. Êrê çira gerekî neçin? Ne dêra êzdiya tune ye. Ew kê gote tê wekî tune. Lê xaltaqçiya kê ye? Ew ji hemê çi dahe çira gerek dêra me tune ye? Hûn êzdî gerek herin ber ziyaretê serê xwe daynin. Tu qe ber xwe nekeve. Em êzdî meriv ne Xwedê nas e û ne kubar. Li kê derê rûyê royê ye, li wê derê jî me re ziyaret e. Em diçin û serê xwe jî berdatînin. Bona wê yekê esenî ne hûn herin dêrê. Çakî giş diçin em jî diçin. Min tiştek fehm nekir. Min ji Gurca çêbûne yan ji Ermeniyan? Eva saete geste re çiroka dixwîne. Lê gotinê te min re wek çîrok in. Min tenê ez xemî dame. Ji tiştê soj diqewim. Ti nav êzde de nemoyî lo me jî ji te re xewn e. Ax ax. Çi bû kek Seîd? Ew çi te kir axî? Guneh e miletê me ile moj dik naxî. Rast e rast e. Gunê min jî gele miletê we tê. Were tu jî mîna me bibe xaçparêz. Tiştekî baş e ha. Tu serwaxt nebûyî. Gunê min milet gişkî tê, yê êzdî jî yê misilman jî. Ne me got em misilman ne yekin. Hûn û misilman ne yekin, hûn û kurd yekin. Na. Çira na? Ji bo ya yekê ku kurd jî misilman ne. Derê nîvê kurda misilman nîvî jî êzdî ne. Na, tenê nîvê kurda misilman ne, lê nîvî ne êzdî ne. Baş wekî nîvî misilman lê nîvê din çi ne? Nîvê din kurd. Çawa? Ay wisa ew kurd in lê em êzdî ne. Êzdî dînê we ye lê navê miletê we çi ye? Ça navê miletê me çi ye? Erê çi ye? Ça çi ye? Ay em bêjin navê miletê me Kurd e. Dînê me Mihemedî ye. Cihûd milet e. Me fehm kir, fehm kir. Egî dînê me Êzdî ye, wekî ser navê miletê me ew e. Lê wekî ser navê miletê me çi ye? Ev pirsa min da te. zarav e, zarava me jî kurmancî ye. Öyle kurmancî û kurd e. Di nav kurda de gelek zarav heye. Kurmancî, soranî, goranî, aya me kurmancî xeber didin. Demek tu ne kurd î? Kurd im. Lê wekî ser tu kara bû kurmanc. Ne min got zarava me kurmancî ye. Hî tu birê bavê min bûyî. Demek tu ji mîna me êzdî ne? Na tu mîna me kurd î. Lê kê mîna me êzdî ye? Tu kes mîna we êzdî nî. Hema hûn xwe xwe mîna xwe êzdî ne kêrê xwe dikin. Heke em êzdî nîn. Hûn kurd in. Kurd kurmanc in. Lê kê xweşparêz in? Gelek miletê başka ye wekî xweşparêz in. Demek ew ne ji êzdî ne. Ji bo çi gelek em êzdî bin? Em ne Rûs in, Fransî ne, Îngilîz in, Gurc in, Ermenî ne. Ê ne Ermenî roşkî ne. Dê bila roşkî bin, ça ça? Ça ça? Ça ça? Em jî roşkî ne. Wisa ne. Yanê em mîna wan xweşparêz in, yan jî em mîna wan Kurd in. Ermenî, Ermenî ne. Dem Ermenî ne. Lê dê çi bin? Lê çira hem êzdî ne, hem kurmanc in, hem misilman in, hem xweşparêz in, hem çar pîroz ne kî ne? Te giş tevî hev xist. Em her çî kurd in. Tenê tu kurdê êzdî lê ez kurdê misilman im. Lê xweşparêz. Çi ji te xweşparêza kete heyra? Em ne xweşparêz in. Evî evî mala min xerab bû. Tu pîza dixwazî? Dixwazim. Çend heva? Yekî. Ez te re deh heva bişim. Tu yekî. 11 heva bişim. Ne yekî jî. Bila be yekî jî ê tenê bêje wekî tu pir î. Tê çi difikirî tu nexweş? Bibim Kurd herme Swêdê ya jî bimînim Êzdî û li vir rûnîm. Hatî lê tu rind bifikire. Çap kim camêr min. Ketime orta di keviran de. Alîkî wa Kurd, Swêdiya, Vîdyo, Şivanê Perwer, Alî zê ma Êzdî, Moskova, Bazara Çîrkîzovê, Hemwatî, Lîderî. Ha, min xwe re rê dît. Ez ê qest bêjim ku Kurd im, her meselê dê bêm û dîsa bim Êzdî. Lê wekî paşê rastî bê standin ku ez Kurd im. Niha nabe. Ez qasekî heşê xwe top bikim. Demek hergê em Kurd in. Kurd kurmanc. Kurmanc misilman. Wekî wisa ne. Em Kurd kurmanc in. Kurmanc Kurd in. Kurd misilman in, misilman jî êzdî ne. Baş e. Min tiştê wisa nego we jî nebîst. Ez ê vê carê weşî ve dest bikim. Demek eger em Kurd in, Kurd kurmanc in, kurmanc êzdî ne, êzdî xaçparêz in, xaçparêz Krîşnayî din. Hare Krishna, Hare Hare, Hare. Weke Diyarbekir, weke Palo Kinco, weke Agirî Dêrsim, weke Mehebat û weke Berzan e. Îro dîsa li deşta Silêmaniyê li kêleka Hindirî li bajarê Helebcê fermana me Kurdan e, ferman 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 e. Dîsa hatin qerandin zarok û zêj tev dayik û bavan e. Ax hawar, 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 hawar li me ferman e, ferman e li min ay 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 ax day birîndarê Hawar kurno hûn ê bikin bilezînin, hûn ê kaxiz û pênûsekê bînin binivîsînin dinya alemê pê bihesînin, serok û rêberên Kurda li hev bînin bira bi yek bin ji halê me re tiştekî ji dinyayê re binivîsînin. Bila xelk û alema pê bihesînin da ku çarekê ji halê me Kurda re bibînin, me ji bin vê bindestiyê derînin. Hawar, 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 hawar Heyfa Kurdistan ku îro dişewtînin agir li serê me Kurda dibarînin. Ax daya. Ax delimîn, delim ax, birîndarî ax. Ew laşê te bi xwîn ji roja azadiyê re. Tev dikin.